Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja wek hûn dizanin her roja pêşçemê em roniyê davêjin ser berhemek ji berhemên hunermendên me. Îro jî em ê behsa berhema nû ya hunermendê navdar yê ji Amûdê Ekrem Derwîş niha li Başûrê Kurdistanê rûniştiye berhemek nû derxistiye ta ku em nas bikin bêhtir di derbarê vê berhemê ya ku ji di stranên wî pêk tên wê bi me re bi biriya telîfonê ji Hewlêrê. Lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê klîpa wî guhdar û temaşe bikin. Niha jî hunermend Ekrem Derwîş bi riya telîfonê tevlî bernameyê dibe. Siba te xweş be mamosta Ekrem. Serçava xwişka Şevîn, serçava hemser. Belê em bêjin pîroz be berhema te nû. Heyla gidî dunyayê û amûda rengîn. Evana ev stran stran evaya ev her du stran tedî kevn in stran kevn in zû din. Belê. Berî berî 20 sala 25 sala teqrîben tê bihesî bi. Belê. Ev stran gelekî li daweta me li distira gelekî jê hez dikirin. Ekter jî heyla gî dinyayê û a bêtir amûda rengîn jî. Heya ana amûda rengîn Tê gotin. Alem jê hez dikin. Û jê hez dikin. Belê mamoste Ekrem em nas bikin ji xwe çima te xwest taybet ev her du stran nû bike bi awayê vîdyoklîp? Taybetmendiya wan li ba te çi ye? Bi Xwedê êngî xweş bûn alem jê dixwestin alem gelekî dixwestin ev stran lê ev a amûda rengîn min ser a eslî min ser sod û nesecilandibû. Me teyî ser cîhaz û secila me seciland yanî ne satî bû. Kasêt bûn berê. Kasêt bûn ji 86 87 teqrîben ew amûda rengîn min min Qamişlo da kir cem ticilatê Efrah min bisqê xistibû. Ne wezdeîn gelekî ne wek wek ana cihê ana ev sodyo sodyo satî derdixe mosîqa hedîs derdikeve berê biziq bû derbek yanî Belê. Û heylakî dinyayê jî heylakî dinyayê jî gelekî xweş bû. Ev jî lehn û kelîmatên min e û amûda rengîn jî lehn û kelîmatên min e. Her du ji gotin û awazê te nin. Amûda rengîn te anî ziman ku di 86an te tomar kir vê stranê. Lê a din li kîjan sal mamoste hatî tomarkirin? Walla a din jî a din jî ew jî piştî wê bû yanî a amûda rengîn a kevn e. Bes a heylakî dinyayê berî 20 sala yî yanî bes amûda rengîn kevn e kevn e. Amûda rengîn li ba te gelkî taybet e. Taybetmendiya wê li ba te çi ye mamoste? Heya mamoste Sefqan ev strana min got. Mamoste Sefqan stran li Amûdê Amûdê jiranê min nêzîkî min jî û ciwamêr ber li Arta bû yanî em diçûn wê dekê me distra li Arta û yanî însankî baş bû qedrê min ev stran got îtiraf kir got a mamoste Ekrem Derwîşê ji Amûdê silavê min jê re baş yanî gava yek hiqûqê mirov bê jî xem nake kêfa me hat. Belê. Bes gava bistirê bêj û qala çîka min nekina. Ev kêşe diyar li ba te derbas wî berî niha. Kê çi? Ev mesela ku kesekî stranekî mero bêje û navê mero nebêje. Ev stranên te çêbûne hunermendên dîtir berhemên te gotinin. Ha baş e. Mamoste. Belê mamoste em behsa çêkirina vê stranê bikin. Niha bi awayê vîdyoklîp te çêkiriye em nas bikin niha li ku te tomar kiriye ew dîmenên klîpê li ku hatî kişandin. Ev her du stran ev her du stran derwîşê me layê me derwîş got baba wala ev stran her du xweş in gelekî. Belê. Çî bikin şeb secdînin. Li Studio Pêl a Derwîş secilandibû. Belê. Û Mîlad Omerî jî Mîlad Omerî jî ser tembûrê bû. Elmuhim. Hevalê hevalê xwe şand Hesen dek navê Hesen û silavê min jê re Esrê Orgeyî li vir li Hewlêrê hevalê Derwîşê hevalê Derwîşê rabû laptop anî û laqit anî giş got wela bayê mosîqa min anî a Derwîş ji bo stranê xwe derxist. Rabû wela min vêdek li malê bi dengê xwe daxist û Derwîş giha cem Derwîş û Derwîş giş zibitan çêkir û hazir kir û ji me re şand. Ja ev stran Taban ewa ahîla dî dinyayê min dî yanî Ebdulqehar Zaxorî stira xeyrî wî stira min dî layê min pêş min got baba va stranê te gotin stranê te gotin lê min got ebnê derwîş derwîş jî got baba va stranê te gotin kam hê şer biîdînin wela wilo me îdand û me li hedîqa li hedîqa Samî Ebdurehman miseciland hedîqa Ebdurehman misewiran Samî Ebdurehman misewiran û misewirê vîdeo jî ciwan Amûdê bû ji me ji Amûdê bû ciwan ew jî li vê dikê li Hewlêrê yî. Silavê min jê re. Belê. Silavê me ji gişa re mamoste. Ji xwe hunermendê hêja Ekrem Derwîş naskirî ji berê di gelek şahiyan te stirayî mamoste. Kasetên te yên Dîlana Şêxanî heyî, yên Dîlana Kurmancî heyî, yên Sema'î jî heyî. Li rex van jî ji xwe bi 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 zimanê Merdelî jî te stirayî. Em nas bikin wekî jimar jimara kasetên te baş henin. Ez nizanim bawerim nêzî 25an e. Çiqas heye jimara wan? 25, 27, 28 ji tu ji ê Mêrdilî bigir, ji Sema'î bigir, ji Şêxanî, ji Reqsa Kurmancî yani her kaseti Kurmancî min dad kir. Sêşar stran ê nuh min dixistin nav. Sêşar stran ê nuh min dixistin nav ê Reqsa Kurmancî. Şêxanî ekterê wan giş stranê min bûn. Giş stran. Bes hinek yani ji elhanê Tirkî bûn. Elhanê Tirkî bûn. Bes ekter şî yani giş giş kelîmatê min. Bes lehn Tirkî, Erebî min dixistî. Ê wilo şixulê şixulê cîlê ana mesela Xweş bû, lehn xweş bû, mosîqa xweş bû min da xist. Mamoste Ekrem niha ew ew qas berhem stran di wan kasêtan de hatî arşîvkirin û parastin yan? Wala cem min in. Şêx wan giş cem min ba 28 kasêt 29 kasêt ba li ji Amûdê min anî ba vê dikijim li Hewlêrê giş cem min kasêtê min. Metbû'an metbû'an teban giş li şehd Helebê tebaadin tanîn ji kasêt ji kelîmatê Mêrdinlî tedî ekter şê ez dihatim min stranê min Helmî distira ez dihatim Qudûr Beg dawetê Qudûr Beg giş min lê dixist. Qudûr Beg giş min silam kiribû. Belê. Çima ne zimanê Mêrdinî zimanê min Helmî distira. Belê Helmî bû erê. Baş mamoste niha niha ev jî xalek bala miro dikişîne ez bî ez vê pirsê jî bikim. Ji xwe ji bilî strana bi zimanê Kurdî bi dengê te ji xwe Strana Helmî jî te got, sedem çi bû ku sebeb çi bû ku te strana Merdelî got? Waqe dihat xwestin ev yek yan jî te jê hez dikir? Ha. Na stranê Merdelî ez ez bil esl Helmî me ez Helmî me. Belê. Eslê me Helmî bes em Kurd in em Kurd in yani Belê. Em Kurd in ji bav û kalê xwe diye. Bes em ez li Beyrûdê ayiş bûm ez li Beyrûdê elmê mosîqa ez ez li Beyrûdê nav Destpêkên te ji wir bû. Bawer im. Destpêkên te ji wir bû. Zimanê min zimanê giş Erebî diştexilîn û xalanê min û wilo ez ji ketim nav wan re bû ja wilo ez Reşîd Mûsa hebû ê Mihellî li Sirê û Elî Ehmed li wê dikê. Bawer im komek hebû li wê komek te hebû li wê heyamî di te nav wan xebat dikir. Em bi van lê dixist yani bi stira wê çaxê min te digot stran eyd neslê bi tembûrê dixist hatim Sûrî ja wela min dev strana kir û Belê. Baş e. Erê bi şo şixulê 12 sala min li Beyrûtê man. Mala min li wê dikê. Bes wê dikê elmî li tembûrê. Li tembûr li wê dikê kirrî. Belê. Erê wala. Salên baş xwe tu dûrî welêt niha te anî ziman 12 sala li Libnanê li Beyrûtê her wisa jî ev baş sal çêbûne ku dê li başûrê Kurdistanê rewşa hunerî li başûrê 8 sal. Heşt neh sal wala ez çûm ji bo çavê xwe didî û rehet bî çavê min. Belê silametî be. Heya ez dikim nakim ez îlaca xwe dikim ez dibînim elhamdulillah bes Ne safî yanî wilo ez xwe îlac dikim ez giham zarokê xwe vê dikê û ez jî mal vê dikê mam. Belê. Bes her du sal sê sal e her du sal e salkê du ez têm Amûdê ez têm çar pênc şeş meha ez dimînim. Mala min Amûdê yî. Belê. Rewşa tenduristî sedem bû ku demekê dûrî stranê çû mamoste. Erê wala. Wala strana wala strana car strana çê dikim ez besa dadixim ez Ez hed dibim besa de xwe stranê xwe car de diîdînim ser tembûrê ev layê min ben maşa ser telefonê montaj dike dike eyn tisûd ji ser tembûrê ya. Belê. Mamoste niha ji xwe niha jî bawer im beşdariya te di şahiyan heye li Başûrê Kurdistanê tu şahiyan li dar dixe. Rewşa hunerî li wir çawa ye têkiliyên te û hunermendên me yên ku ji Rojava hene li wê derê? Ednan Seîd vê dike yî, Ednan Seîd ê Qamişlo li Duhokê yî. Ednan Seîdê evê Hesekê li pêdekê li Hewlêrê navî çi Heysem Qolî heye ew jî nuh derketî ew jî ji Qamişlo li vir e. Ciwamêra giş qedrê min girtin, qedrê min girtin ez çûm Heyder Bêz mezûn bûm. Qedrê min girtin gelekî yanî ha. Belê silavê me ji wan hunermendên me tevar yên ku niha li Başûrê Kurdistanê rûniştîne niha rewşa Şahiyên niha Mamoste Ekrem û salên berê di destpêkên te de çi li Beyrûtê çi li Rojavayê Kurdistanê çi hatî guhertin? Li Beyrûtê li Beyrûtê piştî ez hatim Amûdê van sala yanî ez berî vê van meşakila ez çûm Beyrûtê çand dû mij bostanê Mihellî ji Elmanya dihatin lê rajna dawetê rajna ez çûm Helebê Helebê gelek dawet min lê xist li Helebê ehlê Şêx Meqsûd Şêx Meqsûd te dî Mêrdinîn û Mihelmîn û her tişt in. Ez dihat dû min ez û Derwîş em diçûn nayê min Derwîşên Derwîşên berî her Almanya em diçûn wê dikê me ji min re sale cehez dikirin û qedrê me digirtin erê wele. Berê xweştir bû mamoste Ekrem şahiyên berê? Gelekî. Çima? Gelekî gelekî gelekî. Sedem çi ye? Çima mamoste? Berê xweş bû yanî şebî bû xweş bû alem meşakil tune bûn alem heş hev dikirin. Ana dinya xirab bû ana te nadî Saetkê dua tê bistirê alem bikun êk direqisin bikun bara cîkî din e. Direqisin bara cîkî din e. Yani ana Belê mamoste hêja ji xwe em bipirsin jî zehmetiyên rastî wetên ji xwe gelek hunermend dema em hevpeyvînê bi wan çêdikin behsa gelek zehmetiyan dikin nexasim zehmetiyên aborî çiqasî bandorê li hunermendê Kurd kiriye Taybet di çêkirina strana nexasim eger vîdyoklîp be, çi zehmetî rastî we tên û rewşa hunermendê Kurd çawa yî li gorî nerîna te? Bi Xwedê feqîr hene ke nermend hene nikarin heqê klîpê bidin. Belê. Yani heqê klîpê nikarin bidin. Ême ême ciwamêr xwedî bê derwîşê mem saeda me wî. Belê. Sewirê vîdeo giş girt û ev em çûn hedîqî. Yani stran berê cehez bûn jî layê min xwedî bê li texsîr nekir ji min re. Layê min ew ew raman darî maşallah maşallah nijmê ewil di orgê de ha li Almanya derwîşê Belê. derwîş. Slavê me jê re. Ew raman ew raman betal nabe elhamdulillah li Almanya me erê wela. Baş e. Li Amûdê jî li Amûdê jî mir tehabî li Amûdê jî gelek stran Belê. Stodyo vekiribû li malê heyra girî dinyayê ew şaxê ew gelek stran min secilandin ser stodyo ê Mêrdinî bûn ê Belê. ê Şêxanî bûn erê. Mamoste niha kurê mero xwedî li mero derkeve tişkî gelekî baş e û ji xwe ev maf e jî û irk e jî lê gerek hunermendê kurd ji aliyên din ji aliyên fermî saziyên hunerî nayê xwestin ku ew jî piştgiriya van hunermendan bikin taybet di tomarkirina stranan yan çêkirina klîpan. Wallah ew jî texsîr nakin ma taban heval me balê wan ew texsîr nakin ma. Sana ê me ez nikarim stodyo kes hem herim stodyo kayekî orkê orgêş bibîne elhanêk hefiz kirine mesen te her dag hera bide stodyoyî û te her xwe biezbîne êm li vê dekê dewiş taban ji min re hevalê xwe şand vê de li malê min stran seçinandin wî zebitand li Elmanya wî cihaz. Mamoste di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjê nameyek te hebe tu bixwaz bişînî kerem bik. Bi Xwedê ez silava dişînim ji ehlê Amûdê re, ji ehlê Qamişlo, ji we re, ji Sodya we re ez gelekî memnûn im. Gelek spas. Saeta we xweş û bi Xwedê elhemdulillah va ez li Hewlêrê me û ez ê berî fetrakê ma ez ê bêm Amûdê ji xwe re. Bi bêrê Amûdê girî û silavê min ji we re û saeta we xweş ez ji we memnûn im. Belê. Gelek spas ji bo te, derbasbûyî ji bo te mamoste mamosteyê hêja, hunermendê navdar Ekrem Derwîş yê ji bajarê Amûdê niha li başûrê Kurdistanê rûniştî me behsa berhema te yî nû kir pîroz be û her dem tu serkeftî bî. ser milê Çavreşê por ser milê Ev çend sal el hêviya te me Bêj bavê xwe min bidinê Bêj bavê xwe min bidinê Ah gulê aman gulê Çavreşê por ser milê Çavreşê por ser milê Ev çend sal el hêviya te me Bêj bavê xwe min bidinê Bêj bavê xwe min bidinê. Çiya bilindî bê bana be Newal kûre bê avina be Newal kûre bê avina be Dilê min rebenê Xwedê Bê zewac û bê dil nabe Bê zewac û bê dil nabe Çiya bilindî bê bana be Newal kûre bê avina be Newal kûre bê avina be Dilê min rebenê Xwedê Bê zewac û bê dil nabe Bê zewac û bê dil nabe. Te digot nakim nakim mêra Soza dila bi xelkê re Soza dila bi xelkê re Mane gundê serê çala Dewî anî dewsa şêra Dewî anî dewsa şêra Te digot nakim nakim mêra Soza dila bi xelkê re Soza dila bi xelkê re Mane gundê serê çala Dewî anî dewsa şêra Dewî anî dewsa şêra. العمود رنگین هبو یارک شیرین و از کشتم از حلادم بدلش بربیرین العمود رنگین هبو یارک شیرین و از کشتم از حلادم بدلش بربیرین لبستان لوي بجنس حيران ورم بكن كيف وحالك ولك جيران تقول لبستان لوي بجنس حيران ورم بكن كيف وحالك ولك جيران العمود رنجين هبو يارك شيرين وأز كشت ما أسحل ما بدلش برديرين تشبونا خوادي ور تادل كركل وكدر أوري شابا داد شوار مذاكير وخنجر. تشبونا. Malî ava em bûn bûk û zave. Miradê me bê hebişe bû xelas bû li jî çava. De malî ava em bûn bûk û zave. Miradê me bê hebişe bû xelas bû li jî çava. Li Amûda rengîn hebûya.